Piştî li sala 2012 Leşkerê Roj yê Pêşmerge hatiye damezrandin li Başûrê Kurdistanê, piraniya wan jî gencê Rojavayê Kurdistanê ne. Her devereke Kurdî hebê li Rojavayê Kurdistanê gencên wên deverê cil û bergê Pêşmerge helgirtine. Çi ji Qamişlo yan Dêrikê yan Amûdê yan Girkêlegê û deverên dî be. Lê dema hatina terorîstên DAIŞ'ê Leşkerê Roj yê Rojavayê Kurdistanê li satirên pêşî bi cih bûne û li dijî terorîstên DAIŞ'ê şer dikirin û li her mihwerekî hebe mirov pêşmergê Rojavayê Kurdistanê tê de dibîne. Ev pêşmerge amade ne ji her tiştî re. Him amade ne ji bo şerê dijmin û him amade ne ji bo kêf û xweşiya di nava sengerê şerî de. Pêşmerge Şêrwan bîrweriyên berê li bîra xwe tênê û straneke dilşewitî dibêjê. Ger ez mirê. Gelê evîndaray Win çi bikin dar desta min Ji çi qilêm Dara evîna min Win çi bikin dar desta min Li nav axa bê mirada Bikolin tirba min. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê Derbarê şerê DAIŞ'ê de bîrûçûnê dixwe tênin ziman û dibêjin, Parastina ax û sinûrên Kurdistanê giringtir e ji her tiştî, ji ber ev e erkê pêşmergeyê ku sinûra qayim bike, da xelkê Kurdistanê li nav aramiyê de jiyana xwe derbas bikin û dewleta Kurdî bête ragihandin ji gelê Kurdistanê re. Em wekû Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hatine perwerdekirin li Başûrê Kurdistanê 2012 de. Me hatine perwerdekirin ser rêbaza Barzaniyetê, me hatine perwerdekirin ji bo xatirê em karibin berevaniyê di ber xaka xwe de bikin, em berevaniyê di ber miletê xwe de bikin. Mixabin 2014 piştî ku terorîstê DAIŞ ketine Kurdistanê de dixwestin Kurdistanê dagîr bikin weka dewletên derdora Kurdistanê. Me jî mil bi mil bi zîrevaniyê re me şerê xwe irhabiyê hanêkê kiriye. Em li ser sengera her tim hazir dibûn. Me bi kêf û bi eşq û bi dîlan li ser wa sengerê hanêkê li hemberî dijmin me eşqa xwe dikir û me jî dîfaa di ber xaka Kurdistanê dikir. Bo hemî xelkê cîhanê ev rû hemî rengê jiyanê birîndar e welatê min fêrgeha eşq û viyanê yekê dibêjî tez birsî me û yek jî da bavê min kanê gorî te bî te û yek cara Ez dijîm vê jiyanê. Bo hemî xelkê cîhanê ev rû hemî rengê jiyanê birîndar e welatê min fêrgeha eşq û viyanê yekê dibêjî tez birsî me û yek jî da bavê min kanê gorî te bî te û yek cara Ez dijîm vê jiyanê re welatê min fêrgeha eşq û viyanê Yekê dibêjî tez birsî me û yek jî da bavê min kanê Gorî te bî te û yek cara ez dijîm vê jiyanê. Pêşmerge di gelek zor û zehmetiya de derbas bûne, lê wan senger bernedan û şerê dijmin kirin û her wiha gelek şehîd û birîndar dan. Lê çi cara yek şehîd ketiba ew bi hêztir dibûn û serkeftin dû serkeftinê bi dest dixistin û ew berdewam in di vê rêya pîroz de. Belê tev li serma zistanê û wextê kin me dixwest ku em sûretekî biçûk ji jiyana pêşmerge ya ji roja pêşmerge pêşkêşî we bikin. Hûn bibînin jiyana pêşmerge çawa bi rê ve diçe. Jiyana pêşmerge çi bi xweşî bê, çi bi xirabî bê her dê berdewam bin ku em wî sinûrî biparêzin. Pêşmerge ew e yê serkeftina tînê, pêşmerge ew e yê şehîd kevê, pêşmerge ew e yê miletê xwe diparêzê, pêşmerge ew e yê vî satirî diparêzê ku miletê me di jiyaneke xweş de û aram de bijî. Vê cîhanê bû dîtina welatê min kure kirim lê germa sîbê av bijît ez paş ve nazivirim ger evîna welatê min guneh bît ez kafirim ez naberdem welatê min Kurdistan yan dê mirim vê cîhanê bû dîtina welatê min kure kirim. Lê germa sîvê av bijît ez paş ve nazivirim Ger evîna welatê min guneh bît ez kafirim Ez naberdem welatê min Kurdistan yan dê mirim. Ne serma zivistanê û ne jî germa havînê xema me ye. Tenê xema me ew e azadiya gelê me ye. Em ti carî ne eşqê vî çekî ne. Lê mafê her tiştî heye û mafê azadiyê jî xwîna me ye. Pêşmergeyetî karekî pîroz e. Pêşmergeyetî xewnek bû ji me re got bibin pêşmerge û îro xewna me bi cî hat. Ez jî wekî pêşmergeyekî Rojava daxwaziya me û hêviya min a herî mezin ku em biçin Rojavayê Kurdistanê axa xwe û miletê xwe rizgar bikin. Cîhanê ev rûya mayî bin destî Xatira te da ev e dêçim ya li min bûye direngî û bîtî dîte nebînim gulê nebim wî dengî Dêçim welat birîndar e giringtir e ji her tiştî Dadê bîka vê cîhanê ev rûya mayî bin destî. Pêşmerge bi vî şîwayî amadekariya xwe dikin ji bo xwe biparêzin ji guleyên DAIŞ'ê. Lê dema pêşmerge serkeftin dûv serkeftinê tomar dike, bila bizane ku mêjo dê van serkeftina bi zêr li qelem bide. Û her wiha dema pêşmerge sinorê xwe digirê di şerî de dest bi kêf û xweşiyê dike û serkeftinê ji gelê Kurdistanê re radigihêne.